Li ser mijara Efrînê û binpêkirin û teqînên ku li wê derê rû didin ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Comerd Hemdûş ew jî rojnamevan û çalakvan e. Dembaş birêz Comerd me dît ku duh teqînek li taxa Vîlat ya Efrînê hate rûdan. Pirs di vir de ew e ku heta niha hîn jî zincîra teqînan bi dawî nehatiye hîn jî berdewam in. Aliyên li paş van teqînan kî ne? Belê dem baş. Wek hûn dizanin ji destpêka ku Efrîn ketiye bin dagirkirina Tirkiyeyê heta roja îro ev zincîra teqînan berdewam li Efrînê tê kirin. Em karin bêjin ev teqînên tê kirin berpirsyaretî dikeve stûyê hikûmeta Tirkiyê ji ber ku ew desthilatdareke dagirker e li Efrînê. Li gel wan ew grûpên çekdar ku li Efrînê kontrol dikin û Efrînê talan dikin. Her çi binpêkirinek li Efrînê bê kirin, her çi teqînek li Efrînê bên kirin bi giştî ew dikeve berpirsyaretiya wan her du aliyên navborî. Armanca wan çi ye birêz Comerd dema ku ev teqînên berdewam li herêma Efrînê rû didin? Armanca wan çi ye? Gelo dixwazin Kurdên li wê derê mane careke din veg yan jî ji herêmê derkevin? Ew armanc e? Armanc ne tenê ew ew armanc tenê erê armanca ya sereke ji wan e ku Kurdên mane, Kurdên heyî li Efrînê mane ew jî derkevin kesek li Efrînê nemine. Nemîne ji ber vê zordarî ser wan zêde dibe. Lê armanc ne tenê ew e, dikarin bêjin nakokî di navbera grûpên çekdar xwe bi xwe de çêdibin ji ber vê teqîn ev teqîn li Efrînê rû dibin em dibînin. Hin carna grûpên çekdar ne razî ne herine Lîbya hinek ji wan grûpan çekdaran razî nabin herine Lîbya ji ber vê teqîna li Efrînê çêdikin teqînên plankirî ne çêkirî ne tenê ku ji ber Li pêş Tirkiyê li pêş çavên xelkê bêjin em naxwazin ji Efrînê derkevin ji ber ewlehî li Efrînê tune ye, ji ber vê em naxwazin herin Lîbî yan cihekî dî, ji ber vê dixwazin li Efrînê bimînin. Lê bêguman Tirkiye her tiştî dizane ev teqînên li Efrînê rû didin kî li pişt wan e û çawa derbasî nav Efrînê dibin, çawa tê pêkanîn. Belê. Birêz Comerd, eger em berawerdiyekê, muqarineyekê, navbera Efrîn û bajarên din yên ku di bin kontrola grûpên çekdar û Tirkiyeyê de bikin, wekû Ezaz û Babê û Mare û Cerablus, heman binpêkirin li wê derê jî têne encamdan yan bi tenê Efrîn para wê bêhtir e? Min xwe berî her tiştê nikarin Efrînê li bajarekî dî di bin kontrola Tirkiyê de berewerd bikin. Ji ber sedemeke sereke ew jî ku li Efrîn pêkhatiyekî cihê ye ji pê pêkhatiyên Ezaz û Babê û deverê dî. Zanin Efrîn xelkê wê kurd e, bajarekî kurdî ye, bajarekî Kurdistanî ye. Kar bêjin 90% ev tehde û zulm û zordarî ser Efrînê tê kirin ji ber kurdbûna wê. Efrîn îro temenê kurdbûna xwe dide, xelkê mayî temena mayîna xwe li ser li ser axa xwe mane. Ji ber vê em nikarin bêjin tiştê wek li Efrînê dibin. Erê heman grûp in, heman nav in li her du aliyan jî hene em bêjin li Ezaz û li Efrînê jî heman yê dizî li Efrînê dike, dizî li wê derê dike yê lê yê ê li Efrînê bêtirê wê ji ber ku ew grûpên çekdarê yên hatine, grûpên opozisyonî yên îslamî radîkal in, kîneke wan bi Kurda re hene. Gelek ji wan ji derdora Dêrezorê hatine li wê derê, kînê wan li ser Kurda hene. Ji ber vê jî ev zulm û zordarî ser xelkê ser Kurda bêtir dide. Belê. Birêz Comerd eger em behsa mijareke din bikin, grûpên çekdar nahêlin xwendekarên Kurd yan jî xwendekarên Efrînê berê xwe ji Efrînê bidin bajarên Helebê. Sedemên vê yekê çi ne? Mebesta te grûpên çekdar li Efrînê? Belê. Ji xwe rê di navbera Efrînê û deverê derve de tune yê ji Efrînê herê Helebê na rê tune tenê bi qaçaxî dikare. Tenê tenê kî dikare here Helebê yên li gundên Efrînê ew 12 gundên Efrînê hene li aliyê Şêrawa li derdora Nugul û Zehrawan tenê ew dikarin derbasî Helebê bin yê yê ku nasnameya wan li ser Nugul û Zehraya derbas bin lê tenê Yê nasnameya wan li ser Efrînê ve rê rejê re naye vekirin ji ji pêtirî du sala ve heta îro eger çi xwendekar be çi welatî sivîl be yan çi karmendekî dewletê yan yan awekî dî be jî rê jêr naye vedin tenê ser nasname li ser Efrînê be rê jêr naye vekirin ku derbasî Efrînê be. Belê. Birêz Cumart bi giştî proseya xwendinê li Efrînê çawa birêve diçe, astengiyên ku têne pêşiya xwendekarên Kurd çi ne, gelo zimanê Kurdî tê fêrkirin yan na? Ma ji xwe zimanê kurdî heftê saetek zimanê kurdî dest pê kir danîbû saetekî an du saet danîbû. Yanî ew fêrkirina jî yanî wateya wê jî tê tene wextê li ser erdê di aliyê pratîk de ev kurdî hatiye qedexekirin wê derê. Ew grûpên çekdar û Tirkiye li bajarê Efrînê nanêrin ku ew bajarekî cudahiyek wê taybet heye, taybetmendiyek bajarê Efrînê heye, Efrîn bajarekî kurdî ye, divê kultura kurdî li Efrînê bê parastin, divê xelkê wê deverê bi aramî li wê derê bijîn, bi azadî li wê derê bijîn. Ber vê yanî ev danîna saetekî zimanê kurdî li hember ev tiştê ku li ser erdê tê kirin bê wate ye. Îro sîstema xwendinê li Efrînê wek sîstemê em dikarin bêjin li deverê dî tê birêkirin. Heman sîstemê rejîm e lê tenê opozisyonê ji xwe re tiştên ser Hizb el Beis û Esed wan ji xwe re jê avêtin lê wekî dî ti guhertin tê de nîne yanî heman rêbazên xwendinê yên rejîmê ne. Belê. Rojnamevan û çalakvan Comert Hemdoş, gelek spas ji bo beşdarbûna te.